هفکاری ما عمر سنمز و سردانا هفسروکن دم پارتیه لگرتیگه کجای لیل کاندرای دشوپین امی بنیرن و درباره سردان ده چب بیجا عمر خویای هینا هفسروکن دم پارتیه لزندانی ده هفدیتنه دنه چیه گلو مبستوان جوان سردانان سبجی و صلاح الدین دمیرتاش ببینن برنامه که نو لپیش دم پارتی دخوازه وان جیج به که آگاه دار بکه یان آزاد بونا وان نیزی که بلیدن باشه ویدار ناپشتی مراسم چکتانینا کومک PKK ایدی پیواژو چارەسەری دەرباسی قۆناغێکە نو بوو جلۆ ماژچاوێ هەر کەزی هەم لە پارلەمەنتویا تورکیە ji bo ku komisyon بیاواkirin ji bo ku pêvajo bi rêk û pêk berdewam bike û herwa di heman demî de çavê her kesî bi taybetî ji çavê Kurdan li girtîgehanin lewra bi hezaran girtiyên siyasîyên Kurd henin girtiyên nexweş henin parlamenterên girtiyên HDP û Dem Partiyê henin ji lo jî ji xwe çavarênin ku herkes di bendênin ku îdî di serî de Selahattin Demirtaş û Figen Yüksek da hemû girtiyên siyasî bêne berdan divê çarçovê de ji piştî çekberdana PKK yekem serdana Dem Partî ji bo girtîgehan îro pêk tê hevserokên Dem Partî Tuncer Bakiran û Tülay Hatîmoğulları saet derdora yekan de yani beriya 2 saetan gihîştin girtîgeha Kandıraya Kocaeli'ye û li vê derê dest bi hevdîtina li gel Figen Yüksek da û her wa Semra Güzelkirin cuda cuda ev hevdîtin tê kirin niha te çavarêkirin ku derdora 10-15 deqe şunda îdî hevserok hevdîtinên xwe bi dawî bikin û her wiha li vê derê jî daxuyaniyeke Kurd pêşkêş bikin her wiha hevserokên Dem Partî wê sibê jî serdana girtîgeha Edirneyê bikin li gel hevserokê beriyê HDP Selahattin Demirtaş jî hevdîtinekî jî pêk bînin ya hefteya borî piştî ku dadgeha mafê mirovan Ewropayê biryara binpêkirina mafan dabû û her wiha dabû zanîn ku lazim ku îdî Demirtaş û Figen Yüksek da û hemû girtiyên doza kobanî bên berdan Dem Partî û her wiha Parêzerên Demirtaş serê li dadgeha Tirkiye dabûn da ku Demirtaş û Figen Yüksek da bêne berdan heta cîgirê hevserokê Dem Partî Öztürk Doğan dabû zanîn ku ew îdî li bendênin ku vê heftê îdî Demirtaş û hevalên wî bêne berdan di vê çarçoveyê de jî ev hevdîtin gelekî giringî tê dîtin niha li gel min hevserokê bajarê Kocaeli'ye Dem Partiyê İbrahim Ergineyê em ê jê pirsin birêsûm bi xêr hatin niha her du hevserokên we niha hevdîtinê danin hûn êdî li bendênin ku vê heftê her wiha şandeya Dem Partiyê İmraliyê jî li gel wezîrê dadê jî hevdîtineke pêkanî hûn li bendênin ku êdî Selahattin Demirtaş û Figen Yüksek da bên berdan hûn çawa dibînin Belê em li bendêne rast e rastî jî dema gu îro hevdîtinê gu bi Adalet Bakanı hevdîtin çêbibûn ji ber wî jî hefta bihûrî jî zaten dadgeha mafê Merfanî Avrupayê mafê gu binpêkirî yê Selahattin Demirtaş û hevalê wî kiribûn ew em jî li bendêne gu mesela ew xala deha hatiye hîlalkirinê ya mafê Merfanî Avrupayê û Selahattin Demirtaş û hevalê wî werin berdanê lê banga gu serokatiyê Rêzdar Öcalan 27 Sibatê re tevgera xwe kiribû çend roj berê hûn hemî cîhan bû şehed sî hev gerîlayê PKK çekê xwe danîn ji ber wî îro tiştê gu tevgera Kurda ketiye ser milê tevgera Kurda û serokatiyê kirine bend çav li dewleta Tirkiyeyê gu gav ew bavêjin em li benda gavê gu dewleta Tirk bavêjin em benda wan gavan e ji ber wî jî serokê hevserokên Dem Partiyê birêz Tuncer Bakiran û Tülay Hatîmoğulları vêga hevdîtinê bi Figen Yüksek da û Semra Güzel û hevalê wan ra dikin sibê jî ew ê li Edirnê bin û em li bendênin gu dewleta Tirk gav bavêje şer û pevçûn idî biqedin îro idî sîlih a xwe tijî kiriye dema xwe tijî kiriye dem îro dema siyasetê ye gu em li hevdû rûnênê em li hevdû bikin ji ber gu ewqa hêsir û şer û alozî ez dibêjim qediya dema wî jî qediya û em jî westiyan edî niha hûn wek Dem Partî mesayeke we mezin jî li girtîgehan e li zindanayê hûn hevalên xwe siyasetmedaran hûn hevdîtinan pêk dinin serdana wan dikin hûn jî demekî 2017 û 2018 de bawerim derdora salekî li girtîgeha Kandırayê man rewş çawa bû rewşa girtîgehan û her wiha ji xêynê Figen Yüksek da û Semra Güzel siyasetmedarên Kurdên siyasî ên girtî jî li vê derê henin bi rastî vir henin erê şert û mercê girtîgeha diyarên hevalû ji ber çiqa zehmetî henin îro
siyasetmedere li ber çava rewşê wana û rewşê hevalê dinê newek hevdûne di girtîgehê da. Lazim tê em wana jî bibînin. Yani Dewleta Tirk îro Selahattin Demirtaş çawa mêze dike li wan girtiyê din wisa mêze nake. Şert û mercî wan girtiyê dinê wek wan girtiyê siyasî nînin. Ji ber wî hemî girtî siyasî nin. Yani lê siyasetmedar ketine girtîgehê şert û mercî wana cuda ne. Lê hevalê me dinê girtîgeha da şert û mercî wan jî zehmet e zanî. Ya lê aboriyê de zehmet e ya lê perwerdê de zehmet e walê diyarê got dertikevî hev dîtinê nav hevdû henin mesela wan ewa da zehmet e gelek zehmetî henin. Em jî dibêjin şert û merc jî dî hatine guhartin. Ji ber wî jî bira zindan jî vala bin. Bira çavê malbatê girtiya jî dî rêya nemînin. û em wî dixwazin. لگل بله. ابراهیم ارگینه بو هفسروک باجار کوچلی دم پارتی بو یکی که مگوت افسردان هفسروکن دم پارتی بو هفسروکا بریا HDP figen yüksek da و هر وا parlamenter دم HDP semra güzel jî berdewam dike derdora 2 saatin dewam dike na hatta vega ve de Bele. pêvajoyê de çi qewmiye çi hatî kirin ev yek wê ji figen yüksek da û semra güzel dira be ve guhastin و هر وها فکر و رمانه وان پیشنهاد وان لسر پیواژوی جوی به ور بگرد بله عمر هری داوید 12 چلی 2025 da şanda Dem Partiye İmraliye serdana figen yüksek da kırbun napişti çarpınç mahemtkarın bejin ku carekadın girtigehan ev serdan و hevditan brevadçı sbejweki kumegot ve serdana Selahattin Demirtaş bikin peşaji ve daxuyaniye ka berfra derbare van hevditin و serdanan da ve braya giştira be parvekiran gelekî spas Ömer Sönmez tu ji kocayê lîl gelme bû zor spas